هەلبەستڤان و ڕۆناکبیرێ کورد قەدریجان ناوێ ویە ڕاست عەبدولقادر عەزیز جانە. ساڵا 1911 li devera dêrika Çiyayê Mazî ya girêdayî parêzgeha Mêrdînê li Bakurê Kurdistanê hate ser rûyê dinyayê. Qedrîcan xwendina xwe ya seretayî û navendî li wir bi dawî anî û paşê xwendina xwe li bajarê Konyayê berdewam kir. Lê pişt re binxet bû û li bajarê Amûdê rûnişt û dûrê jî sirgûnî Şamê bû û li wir xatirê xwe ji jiyanê xwist. Nivîskarê Kurd Qedrîcan ku wek nûxuriyê hawarê dihat naskirin, piraniya nivîsên xwe di rojname û kovarên hawar, ronahî û roja nû de belav kirin. Qedrî helbestvan, çîroknivîs, gotarnivîs û wergêr bû. Wî gelek helbestên girîng û navdar afirandin, wek Rêya Taze ku sala 1936 hat nivîsandin û li gor gelek kesan mîna destpêka helbesta Kurdî ya nûjen tê hesibandin. Her wiha Gula Sor, Loriya Bedirxan, Şêrê Welat Barzanî hat, Hesinkar, name ji xortên Cizîrê re, serokê Komara Mehabadê û çend helbestên din. Duwarê çîroknivîsiyê de jî Qedrîcan gelek çîrok li pey xwe hiştine, wek gundê Nûava, Serencam, Gulçîn, Muhra Silêman, Heyva Çardeşevî, rojên derbasbûyî û hin çîrokên din. Ji xeynî helbest û çîrokan jî Qedrîcan gelek gotar di hawar û roja nû û ronahiyê de nivîsandine, mîna Bihara Dêrikê, Silêman Bedirxan, Şîna Xalê Min û Yaneya Serkewtin. Her wiha pêşgotina dîwana yekem a Seydayê Cegerxwîn nivîsandiye. Ji bilîvan can duwarê wergerê de jî xebitiye. Wî alîkarî di wergera romana şivanê Kurd a Erebê şemo de kir û çîroka nivîskarê Misrî Menfelûtî ya bi navê Tayek Porê Spî wergerand Kurdî. Her wiha pirtûka nivîskarê Rûs Grîgorî Petrov li welatê Zembeqên Gewr kir Kurdî. Qedrîcan di nehê tebaxa sala 1972 de li Şama paytexta Sûriyê koça dawî kir û li goristana Şêx Xalidê Neqşbendî li taxa Kurdan bi axa sar hat spartin.